evîn zivirê û dît ku zana çend gavan li doyê sekiniye. Li wî nêrê ew ne li hêviya vê yekê bû. Hûn rastiyê bixwazin hinekî şaşma bû. Nizanbû ew ê çi bibêje. Ew hinekî di ber xwe de ponijî. Gelo zana dê çi jê re bigota? Ma tiştek bi şengalê hatiye. Her wekî ji navê wê jî diyar e çîrokên êş û keraseta ku bi êrîşa xeddar ya Daişê ku di 2014 da pêk hat dibêje. Her çîrokek ji awirê ruhekî ve, ji awirê dilekî ve, ji awirê jinekê û ji awirê mêrekî, ji awirê dîtinekê, ji awirê bîrûbaweriyekê ve tê gotin. û bi her çîrokê re em rastî êşên dîtir tên. Pirtûka ma tiştek bi şengalê hatiye ji aliyê nivîskar Ronnie Sterk ve hatiye nivîsîn û ji aliyê weşanxaneya lîsê ve hatiye çapkirin. Pirtûk çapa yekem di sala 2020 da kiriye. Ji 136 rûpelan pêk tê. Ronnie Sterk ji Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ye.